Profesor Doktor Fersed Mer'î, Vekoler Mêjoya Îslamî. Bismillah Rahman Rahîm. Rastî Duhoka kevin bes çar mizgeft lê hebûn. Sê mizgeftê biçîk bûn, mizgeftê gewre em bêjin Cema Duhoka Mazin ku kevintirîn mizgeft e li şarê Duhok. Sala 1638 ê zayînî hatiye avakirin, 1095 koçî. Yekî Amêdî, xelkê Amêdî Ewbekir kurê Mihemedê Amêdî ev mizgefte ya da ya damezin tesîs kirî. Ev mizgefte geleka bi qîmet bû, bi nav û deng bû. Berê bes xutbe roja cum'e lê hatine kirin, kevin dihokî bîra min têt. Bes xutbe lê wê bûn, çi mizgewtê dî nebûn. Bîra min têt mamostayek lê bû digotê Mela Mihemed Akirey Mihemed el Îmam. Ew îmamê mizgewt bû, însanekê muhterem bû, hafizê Quran bû, gelek yanî be qîmet bû, be heybet bû. Yanî heta wextê reîsê Iraqê hatî bîra min têt Ebdulselam Mihemed Arif hatiye Iraqê, singê wî girt gotê edaletê bike. Bes zulmê li Kurda bike. Hind însanekê ba dî bû. Ba be heybet û be qîmet bû. Ew mamosta sala 1969 emrê Xwedê kir. Piştî wî melakê dî hat Mihemed Soranî mawekê kêm ma. Paşî mela Îsmaîl hat Ni'metullah ê Doskî bû. Ew jî li sala heftê, 72, sê heta sala 1989 bû îmam. Paşî teqaet bû. Piştî wê Şêx Ebdulhemîd Bêzelî Rêkanî bû îmam. Heta vê gavê jî ev e sîh sal e îmamê ew mizgewte ye. Însanekî muhterem e, yê bi teqwa ye. Ev camia gelek girîngiya xwe ya hey. Bi cêdaxê yanî cêgayê wê vê gavê biçîk ye û sîkê gelek kartêkirina ser kirî. Heke geleka bi navûdeng ye û sîkê ya berze kirî yanî ew bejnê ew ew gereke bejnê seray. Ew dilê dihokî kewin bû ew e berê. Û berê wî subhanallah heke tu hat bay te xetekî musteqîm çêkiriba mizgewtê gewre di bin de Ew dî hebû. Kenîştê ciya bû di bin de jî dêr heye. Vê gavê jî nefsî teselsulê heye. Kenîşte nemaye şarî lê de bes dêr maye, dêra kildana he. Her sê bi teselsul bûn. Yanî her sê edyanê semawî pêk ve bûn. Mesîhiyet, Yehûdiyet, Îslam gel gel siray bû. Yanî pêk ve jiyan li vê cîgahê hebûn ke dihok her sê berê her sê dîn lê hebûn dînê semawî ke hebûn Mesîhî û Yehûdî û Îslam jî hebû. Ew bi tebî Yehûdî hîcret bûn çûne Filistînê salê 1949 heta sal 1951. Mesîhî mayne, Mesîhî dihokî kildanî ne gitmayîn. Kêm in vê gavê. Ew mizgewt hera cê xwe mayî besî hatiye nîjenkirin. Du nîjenkirin hatine kirin. Yek sal 1971 Dîwana Ewqafê berê Dîwana Ewqaf hebûye Bexda wezaret nebû Dîwana hebûye Ewqaf nîjen kir. Vê dumayekê jî xêrxwazekê Duhokê Hecî Dilşêr Mala Hecî Resîlî ev mizgefte careka dî nîjen kir ve. Mizgeft rabî vê gavê berê ya gewre bû bes vê gavê piştî ew mizgeftê gewre çêbûn ne gewre ye vê gavê rastî. Bes qîmeta xwe hera hê çingî qîmeta xwe ştî mizgeftê gewre li Silêmanî çawa qîmeta xwe heye ew jî li Duhokê qîmeta xwe heye xasan bo Duhokê dikevin. Çi bid xerîb nizanin ew mizgefte gewre ye û qîmeta xwe heye û kevn e û gelek xutbe û nivêj lê hatine kirin û îbadet û taetê Xwedê hatine kirin. Yanî bîra min tê tişta kevin e bîra min tê geleka xweş bû ya Ya ewdî bû yanî ya nikheka xas hebû ya nikheka taybet hebû wê mizgewtê. Ew mizgewtê dî nebûn. Ew mizgewtê berê me ku sê mizgewtê dî hebûn. Mizgewta Rêkanî ya û mizgewta Hecî Mistefayî û mizgewta Miftî. Ew her sê hebûn. Vêga maşallah vêga vê nêzîkî 100 mizgewte li Dok hene. Bîra min tê çar hebûn. Heta sala 1966 67 çar hebûn. Minareke win hebû du qubbe berê lê hebûn. Taswîreke win heye. Du qubbe û minare. Vêga vê ew neman. Hate nîjekirin sala 1971. Ew minarê vê gavê çêkiriye. Bes le sûqe sîke diyar nabit. Îmare le gewretir in me'l cihê daxê ye. Rastî e. Û ew îmamê wî jî însanekî muhterem e. Yani tu hesab ke Şêx Ebdulhemîd yanî wextekî miftî bû. Mamosta bû le zanko. Ew jî be qîmet e û alim e û xasan be fiqhî û macistêr heye li Camia Mustansirê li Bexda û xerîcê Kulliya Şerî'ê ye û îmamekî muhterem e. Yanî exleb îmamê muhterem hatîne ew mizgefte heta vê gavê însanê muhterem hatîne cê ilmî bû. Bîra min tê berê xurfe hebû nî feqîya, feqîyekan cê ilmî hebû. Seydayê Mazin berê Mela Mihemedî ders digotinê. Du xurfe du hucre hebûn. Hucre hebû ya zistanê, hucre hebû ya hawînê. Berê panke û berê de nebûn. Bes hemî tesqîf bû ew kevin gêc bû ya fênik bû dihoka biçîk bû fênik bû feqîyekan vê gavê gelek feqîyekan wan jî bi nav û deng in. Bo nimûne yek ji wan Mela Mistefa Rêkanî feqî bû li wê. Yanî ew gelek feqî ji wê bi nav û dengî vê gavê melayê gewre ne. Ey mamosta Mela Mihemedî ders nîşad dan berî medresa ewqafê bête vekirin ders dixandin li mizgewt mizgeftê dihokê ya mezin. Em dihokî dibêjinê mizgefta mezin, bi soranî dibêjinê mizgeftî gewre. Ew mizgewte yanî piçekê bi gavê kiçke ye. Piçek gewre kirbaye, mezin kirbaye. Çingî ew mizgeft muhterem e da şînwar mabaye. Yanî muhawele hatine kirin ku ew mizgewte bikene sîk û dikan û biçîk ken. Bes cemaetê qebîl nekir. Çingî ew şînwarekê gelekê gewre yê dihokê. Yanî yanî zîkrat kevin diket yanî ke mizgewtî gewre le dihok. Erê wala.